Dema İsa hîn bû ku Ferîsiyan bihîstiye wê ji Yuhanna bêtir şagird civandine û bi avê îmat dike. Lêbelê ne İsa bixwe bi tenê şagirdên wî îmat dikirin. Ew ji cihistanê derket û dîsa çû Celîlê. Di dema rêwîtiyê de diviya ku ew di Samaryayê ra derbas bibe. Ew hat bajarekê Samaryayê ku navê wî Sûxar bû. Ev der nêzîkî wê zeviyê bû ku Aqub dabû kurê xwe û siv. Bîra Aqub li wê derê bû. İsa wisa ji rêwîtî û westayî li kêleka bîrê rûnişt. Wext nîvro bû. Jineke Samerî hat ku avê bikişîne, İsa ji wê re got. Avê bide min ez vexwim. Şagirdên wî jî çûbûn bajêr ku tiştên xwarinê bikirin. Jinika Samerî jê re got. Çawa dibe ku tu ji min avê dixwazî? Tu cihûyî û ez jî jinekê Semerî me. Tu têkiliya cihûyan bi Sameriyan re tune. İsa bersîva wê da û got. Eger te bi dayîna Xwedê û yê ku ji te re dibêje avê bide min ez vexwim bizaniya, te yê jê bixwesta û wî yê ava jiyanê bida te. Jinikê jê re got. Ez xadim. Tiştekî tê ku tu pê avê bikişînî tune û bîr jî kûr e. Tê ava jiyanê ji ku derê bînî? Ma tu ji bavê me Yaqûb mezintirî? Yê ku ev bîr daye me. Wî bixwe, zarokên wî û paz û dewarên wî av jê vexwarine. İsa bersîv da û jê re got. Her kesê ku ji vê avê vexwe, wê dîsa tî bibe. Lêkî ji ava ku ez bidimê vexwe, tu caran tî nabe. Belê ew ava ku ez ê bidim wî, wê di dilê wî de ji bo jiyana her heyî bibe kaniyeke ava ku diherike. Jinikê jê re got. Ez xadim. Vê avê bide min ku êdî ez tî nebim. Û nêm ji vir avê nekişînim. İsa lê vegerand û jê re got. Here gazî mêrê xwe bike û were vir. Jinikê bersîva wî da û got. Mêrê min tune. İsa jê re got. Te rast got ku mêrê te tune. Çimkî pênc mêrên te hebûn û yê ku niha tu pêreyî ne mêrê te ye. Te ev rast got. Jinikê jê re got. Ez xadim. Ez dibînim ku tu pêxemberekî. Bav û kalên me li vî çiyayê perizîn. Lê hûn dibêjin cihê ku divê mirov lê biperize li Orşîlîmê ye. İsa jê re got. Stiyê. Ji min bawer bike. Wext tê ku hûn ê ne li vî çiyayê û ne jî li Orşelîmê biperizin bav. Hûn diperizin wîyê ku hûn nas nakin. Lê em diperizin wîyê ku em nas dikin. Çimkî xilasî ji cihûyan tê. Lêbelê wext tê û niha ye. Yên ku bi rastî diperizin, ew ê bi ruh û bi rastiyê biperizin bav. Çimkî yên ku bav li wan digere, ew in ku bi wî awayî diperizin wî. Xwedê ruh e û yên ku diperizin wî, divê bi ruh û bi rastiyê biperizin wî. Jinikê jê re got. Ez dizanim ku Mesîh yê ku jê re yê bijartî dibêjin, wê bêw û gava ew bê, ew ê her tiştî nîşanî me bide. İsa jê re got. Ez ê ku bi te re dipeyivim, ez ewim. Li ser vê yekê şagirdên İsa hatin.
ew gelek şaş man ku ew bi jinekê re dipeyive lê kesî negot tu çi dixwazî an çima tu bi wê re dipeyivî. Îcar jinekê cerê xwe hişt çû bajêr û ji xelkê re got. Werin, wî mirovî bibînin. Yê ku hemû tiştên ku min berê kiribûn ji min re gotin. Gelo Mesîh ev e? Xelk ji bajêr derketin û ber bi İsa ve dihatin. Di vê navê de şagirtên wî jê lava dikirin û digotin. Mamoste, tiştekî bixwe. Lê İsa ji wan re got, Xwarineke min a ku hûn pê nizanin heye. şagirtan ji hevdû pirsî. Gelo kesekî jê re xwarin aniye? İsa ji wan re got, Xwarina min ew e ku ez daxwaza wî yê ku ez şandime bikim û karên wî pêk bînim. Ma hûn bi xwe nabêjin, hê ji dema dirûnê re 4 meh hene. Vaye ez ji we re dibêjim, çavên xwe hildin û li zeviyên ku zer bûne, ji dirûtinê re amade ne binêrin. Yê ku didirû, heqê xwe distîne û ji bo jiyana her heyî ber dicivîne. Da hem ê ku diçîne û hem ê ku didirû bi hev re dilgeş bibin. Çimkî li vir peyva yek diçîne û yek didirû rast e. Min hûn şandin da ku hûn zeviya ku hûn di ber de nexebitîne bidirûn. Hinekên din di ber de xebitîn û hûn li ser xebata wan rûniştin. gelek Sameriyên ku ji wî bajarî bûn li ser şahidiya jinekê ya ku digot hemû tiştên ku min berê kiribûn wî ji min re gotin. Bawerî bi İsa anîn, îcar dema ku Samerî hatin ba wî jê lava kirin ku ew li ba wan bimîne. Ew jî du rojan li wê derê ma. Gelekên din jî li ser gotina wî bawerî anîn û wan ji jinekê re got. Êdî bawerkirina me ne li ser gotina te ye. Çimkî me bi xwe bihîst û em dizanin ku bi rastî jî xilaskarê dinyayê ev e. Piştî van her du rojan İsa ji wir çû Celîlê. İsa bi xwe bûbû şahid ku siyaneta pêxemberekê li welatê wî tune ye. Îcar dema ku ew hat Celîlê, Celîliyan ji dil ew qebûl kir. Çimkî ew bi xwe jî li Orşelîmê beşdarî cejna derbasbûnê bûbûn û tiştên ku wî kiribûn dîtibû. Ew dîsa hat qenaya Celîlê ku wî lê av kiribû şerab. Li wir karmendekî padişah hebû ku kurê wî li Kefernahûmê nexweş bû. Dema wî bihîst ku İsa ji cihustanê hatiye Celîlê, ew hat ba İsa û jê lava kir ku kurê wî qenc bike. Çimkî ew li ber mirinê bû. İsa ji wê re got. Heta ku hûn nîşan û karên mezin nebînin, hûn qet bawer nakin. Karmendê padişah jê re got. Ez berî. Beriya ku kurkê bi bibrê xwe bigihîne ser. İsa lê vegerand û got. Here, kurê te dijî. Mirov bi peyva ku İsa jê re gotibû bawer kir û çû. Hê ew negêiştibû jêr, xulamên wî hatin pêşiya wî û jê re gotin. Kurê te dijî. Îcar wî ji xulamên xwe pirsî. Ka kurê wî di kîjan saetê de ber bi qencbûnê ve çûye. Wan jê re got. Doh piştî nîro saet yekê de tayê ew berda. Hingê bavê kurik fêm kir ku tam di wê saetê de İsa jê re gotibû. Kurê te dijî. Îcar wî û tevaya maliyên wî bawerî anîn. Ev nîşana di duyan bû ku çaxê İsa ji cihustanê hatibû Celîlê çêkir.